Çi pê nevêtin her devereka olûzî hebin, şer hebîtin dê kartêkirinê li hemî taxa ketin. Taybet jî ku devera Amêdê devereka çiyayî ye, xelkê vêrê jiyana geleka ser înana berhemê gijûgiya ye, ev e werzê biharê hat. Eger aramî hebaye renge xelk da dihatekê zor berhemê çiyayî wekî gulûgiyên biharê bo nimûne şîrkê dike, kengire, rêvase, kivarke ku yê hebûne li vê deverê wextê aramiyê bayê çend milyonek berhemê çiyayî bi xwe firotiye. Wek firotina tiştî ev sala gelek ferqtir e ji gel salê berê. Ber bulman bawankira teyarê Tirka piçek alemê neşê piçît beqa sifê wan xoş xoş xelk newê biçît bînîtin. Xwedê salê derbas bûyî eku bêjin pitir qesif netata kirin teyara çêtê bû xelkê çû ev roz jî ser hedûdî jî bi xweşiya tiştî bînît. Bes piştî gelek nefer hatîne kuştin vê menteqê şehîd bûy vê gavê alemek xweş xweş newê çite vê menteqê. Ez yekî ji wan genca bûm ku jiyana me li ser pancarê bû. Gul û giyayê çiya, gul û giyayê gulê çiyayî. Lê mixabinî be ji ber hebûna topbaranê û hebûna çekdarên PKK û van menteqê me em neşoyne em neşêne ev sala wekî por û pêror û betor pêror biçîne gul û giyayê û ser gundê xwe bînîne ve.